Ev dem û her çaxê we xweş bin, guhdar û bînerên hêja û delal. Ji xwe îro jî em li pêşberî we ne bi xelekekî nû ji pêşbirka rojiyê. Ji xwe îro jî em ê dakevin nava kolanên Dirbêsiyê bi hev re binerin pirsê me çi ne, xelatê me çi ne, kî bi me re bi ser dikeve, kî jî bi ser nakeve. Ji xwe guhdar û bînerên me, me dest bi gera xwe kiriye. Niha jî hemwelatiyek rastî me hatiye. Em bi hev re pirsa xwe jê bikin. Merheba. Ehla û sehlan. Çawa yî? Sax be. Meha Remezanê çawa derbas dibe? Xwedê baş derbas dibe. Baş. Eh baş. Kam pirseke ji te bigote bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Pirsa me jî gotina pêşiya ye. Ez ê bêjim tê berdewam bike. Pirsa minî ya gotina pêşiya dibêje mala bê bira wekî xaniyê. Bê bê stûn. Bê bê nik. Na. Wa yanî temam ew jî dibe lê gotinek din heye. Mala bê bira wekî xaniyê bê. Bê. Wilo ser qafiya wê tê. Bê xwedî. Ka ez xeyerata bidim te. Ka bêje. Tu dibêje bê stûn ya bê xwedî ya bê çira. Bê çira. Bersiva xwe tekîd dikim. Ez tekîd dikim. Bersiva te rast û diyariya te ji kampanya Emîrê Kerem. Saet xweş. Saeta we jî xweş be û şikra we dikim. Merheba. Merheba. Navê te çi ye? Ronî. Ronî. Û navê te çi ye? Şaliyar. Çi? Şaliyar. Şaliyar? Navekî çi xweş kê navê te li te kiriye? Cane. Ca te lê kiriye. Hûn birê hevdû ne? Hûn birê hev in. Ka ez pirsekê ji te bikim Şaliyar û Ronî em pirsa bikin ji we. Kê bersiva rast da ez diyariyekê bidim we. Dibe? Hûn derin dibistanê? Na. Çima? Hûn hîna çûçik in? Hûn çûçik in? Ême ji me ême ez wa bûm. Tu nare? Wer rûnê ronî wer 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 wer. Ka min e em ê pirsekê bikin hezûre ye. Mêrikek heye ronî. Mêrikek heye ne. Di bin baranê dimeşe. Di bin baranê dimeşe. Kumit serî wî tune û şemsî jî ranehiştiye û porî wî şil nabe. Çawa çêbû? Ji dîwar. He? Ji dîwar. Çi? Ji dîwar. Ji dîwar? Yani li ber dîwar sekiniye. Na na di bin baranê dimeşe ne kumit serî wî de ye ne şemsî distî wî de ye û porî wî şil nabe. Çawa çêbû? Ronî çû? Te dibe çi ye? Mêrik esla e. Porî wî tune. Ji bo wilo şil nabe. Niç ha tenê niç. Kam diyarî kê bi te din? Diyariya te ji dirbêsiyê fêm kerem bik. Bigir. Spas. Bê saet xweş. Saet xweş. Bay çek. Merheba. Alo sehla çava. Çavayê rewşa te çi ye? Baş elhamdülillah. Em te nas bikin. Ez Hesen Ehmed im. Meha Remezanê çawa derbas dibe? Walla baş xweş e elhamdülillah. Kam pirsekê ji te bikin gote bersiva rast da ez diyariyekê bi te dim. Pirsa min jî dibêje gola herî mezin di Kurdistanê de kîjanê ye? Gola herî mezin Kurdistanê de Wanê ye. Ekîd. Ev zanyarî xweşkanî ev melûmat. Wan e. Ekîd. Ekîd e. Tu bersiva xwe naguherî? Na. Bersiva te rast e. Diyariya te jî ji kampanya Roj Kerem. Saet xweş. Çava. Saet. Merheba. Tu çawa yî? Baş im. Çi halê te ye? Halê min jî baş. Halê te jî baş. Navê te çi ye? Baran. Baran, navê te çi xweş. Kê navê te li te kiriye? Came. Ca te. Slavê me ji bo ca te heye. Baran tu der dibistanê? He. Çima? Nexweş. Nexweş e? Divê dibistan nexweş e. Ka tu ji vir re Çima dibistan nexweş e? Kê gotî nexweş e? Dibistan gelkî xweş e. Erê xweş e. Tu hîn biçûçik e. Eh. Emrê te çi qeyse ye? Pênc. Pênc sal e. Kanî tu ji lîstoka hez dike? Eh. Tu ji çi lîstokê hez dike? Beradûtê. Beradûnkê wekî din? Û û tip. Tipê wekî din? Çi? Yeka din jî bêj. Û û çît. Navê çi ye? Tu ji heftoka hez dike heftok. Eh. Tu zani bilîze heftok? Eh. Heftok çawa merov pê dilîz? Çend kevir in? Çend kevir in? Sê heb. Sê heb. Pênc heb in. Eh. Pênc in. Eh. Tu ji xwarinê çi hez dike? Tepsê. Te hebkî vir de herin? Hebkî vir de. Tu çi xwarinê hez dike? Kebsê. Kebsê, kebsê, ê. Û çi? Navê çi ye? Tu ji pela hez dike? Eh. Ez jî ji pela hez dikim. Ka ji mama xwe re bê bira pela çêkim min jî biezimîne. Dibe? Eh. Spas dikim Baran. Diyariya te ji hilwiyatê ê Besam. Spas. Saet xweş. Merheba. Ehlen we sehlen. Çawa yî? Sax be. Em navê te nas bikin. Fewaz ji Xasê me, ji Dirbêsiyê me. Meha Remezanê çawa derbas dibe? Walla bi Xwedê elhamdulillah baş e, îdare yî. Li vir çi dike? Xwedê zaten xwe da ji xwe bikirim. Te çi xwe kir? Xwedê me xiyar kirî û me behcanê reş kirî. Firavîna we xuyayê tiştekî xweş e. Îro goşt û birxul e. Allah bine yanî xweş e ha. Xaltîka îro firavîn de eman. Ka em pirseke ji te bikin, gote bersiva rast da diyariyekê bi te dim. Pirsa min jî dibêje çend sal di ser damezrandina YPJ'ê derbas dibe? Çend sal? Di ser avakirina YPJ'ê derbas dibe. Ê teyb çîk tune ne xeyarat. Xeyarat me bide. Tu dibêje neh sal ya deh sal ya 11 sal? 11 sal. Na ya. Ne ne. Ne? Gazne. Alîkariya te dikin. Piş kemîrê. Dê yalla. Deh sal. Deh sal. Tu bersiva xwe tekî dikin? Bersiva te rast diyar e ji kampanya de saet xweş. Şükran, şükran, şükran. Selam. Merheba. Çawa ye? Ez baş im, tu çawa yî? Baş e. Navê te çi ye? Menûş. Menûş? Menûş. Ê birra çi yî Menûş? Ê birra Mûna. Ê birra Mûna ye. E. Mûna tu çima bûza dixwe? Dinya zivistanê va te çakêt li xwe kiriye. Ê qirka te bê şine? Çima dixwe jî? Te ji ku kirî ev bûza? Ji ber medresê. Ber medresê. Menûş kam pirsekê ji te bikin gote bersiva rast da ziyariyekê te dibe. Pirsa min dibêje Zilamek heye di bin baranê dimeşe. Ne ku mit serî wî de û ne şemsî rahiştiye, porî wî nabe av. Çawa çêbû? Çênabe. Çênabe ne? Ey zam çênabe. Ma porî wî heye? Hê? Ê porî heye gerek bibe av. Gurrî mêrik? A. Ekîd? A. Bersiva te rast û diyar e te ji xwaringeha Cûdî. Saet xweş. Merheba. Allah selamat. Çawa yî? Baş elhamdülillah. Çawa nî? Baş e, spas. Navê te nas bikin? Abir Hac Mustafa. Meha Remezanê çawa derbas dibe? Wallahi baş e zere. Baş e. Elhamdülillah. Kan pirseke ji te bigote bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Pirsa min jî dibêje gola herî mezin di Kurdistanê de navê wê çi ye? Çawa? Gola herî mezin di Kurdistanê de navê wê çi ye? Wallahi. Xeyarata bidim te. Tu dibêje gola Amedê ya gola Wanê? Amedê. A gola? A Wanê. A Wanê. Tu bersiva xwe tekî dike? Bersiva te rast û diyar te ji xwaringeha cû dî. Saet xweş. Alo saet. Merheba. Ehla û sehla. Çawa ye roja te çi ye dê? Baş im bi sax û rayet. Em navê te nas bikin. Navê min Nazlî. Meha Remezanê çawa derbas dibe? Baş elhemdulillah bi xweşî derbas dibe. Belê. Fitara te îro çi ye? Mloxiye û birinc. Hazir bin li ser. Gelekî spas, afiyet bi ji we re û Xwedê Teala rojiya we jî qebûl bike. Kam pirsekê ji te bikin gote bersiva rast da ziyariyekê bi te dim. Pirsa min got nek pêşiyayî. Ez ê bêjim tê berdewam bike. Dibêje mala bê bira wek xaniyê bê çi? Wek xanî bê esas e. Birê me ra tune bê esasê me ra û pişta me ra tune. Temam bes gotinekî din heye. Mala bê bira wek xaniyê bê. Bê çiray. Tu bersiva xwe tekî dikî? E. Bersiva te rast e û diyariya te ji kampanya Bîriknê. Saet xweş. Sax bi Rabbî. Xwedê qewetê bide. Merhaba. Hela wallah. Çawa ye? Sax çawa ye? Baş im spas. Navê te çi ye? Mîran. Mîran tu der dibistanê nare? Wallah na narim. Tu niha naxwîne? Belê. Xwendina te çawa ye? Baş. Baş. Kas pirsekê ji te bikim Mîran. Gote bersiva rast da diyariyekê bidim te. Pirsa min jî dibêje mirov ji ber kîjan endamê laşê xwe dikule. Endamê laşekî me yani meselen diêşe yan tune bi mero dikule ji ber wî. Kîjan endam? Nige? Ekîd. Ekîd. Bersiva xwe nabe? Na. Ne diste? Na. Mero ji ber dist nakule? Belê. Na. Na nig ne. Mero ji ber nigê xwe dikule Erê, belê. Ekîd ew xelas. Ew xelas. Xelas xelas. Xelas. Bersiva te rast û diyarê ji xwangeha Cûdî. Spas. Guhdar û bînerê me ji xwe îro jî xeleka me ya pêşbirka rojiyê li vê dera bi dawî dibe. Spasiya we dikin ku ta vê kêliya hanê we bi xwe jî li me temaşe kir. Hûn her şad û bextewar bin.